Sibav xêr guhdarên Êzgeha Bûyer FM temaşevanên me diriya weşana zindî bernameya Gulava Sibehê ve beşên xwe li gel we berdewam dikin beşê hevdîtinî jî didin destpêkirin. Îro jê me behsa girîngtirîn dewrî û lehengiyên goga futbolê yên ku li dar dikevin taybet jî ji hêla meclisa werzîşê yan jî bi sponseriya meclisa werzîşê ya Kantona Cizîrê ku di dema dawî de herî çend dewrî lê yên fetbolê taybet bi mêran li dar xistiye yan jî hîn li dar in. Ji bo zêdetir agahiyan derbarê vê mijarê de birêz Sefwan Mûsa Serokê Ofîsa Fetbolê ya Meclisa Werzîşê ya Kantona Cizîrê dê di riya telîfonê re mêvanê me be. Siba te bi xêr. Ser sera û ser çavan siba bi xêr. Gelekî spas ji bo vê derfetê. Destpêkê berê em derbasî nava agahiyên dewrî û lehengiya bibin. Dixwazim hinekî sereke behsa karê ofîsa we bikin ya fetbolê ya goga fetbolê. Erkên wê hûn çi pêşkêşî yaneyên werzîşê dikin? كابتن صفوان رئيس مكتب كرة قد كرة قدم مقاطعة جزيرة بله. طبعا ام جبو حمي تيمي ما ام خدمة دوان مهمة ما بشكل كي رسمي جبو Belê birêz Sefwan, hey dengê wî hate birîn ji ber înternetê eger zehmet nebe careke din dubare têkiliyê li gel wî bikin. Birêz Sefwan nizam dengê me dibihîzî? Telefona me hatiye birîn dubare me têkiliyê li gel wî bikin. Lêborînê dixwazin ji xwe hinekî pirsgirêkên înternetê çêbûn. Birêz Sefwan dubare roj baş bûyî we te dengê me dibihîze. Roj baş sister û sirçavan. Kara axaftina xwe berdewam bike fermo kerem bike. Belê deng tê eger hûn karibin axaftina xwe berdewam bikin belê kerem bik. كابتن صفوان رئيس مكتب رئيس مكتب كرة القدم مقاطعة جزيرة دي. Belê. Karê me karê werzêşê xidmeta van nadiya danê alîkar war hedefê me û armanca me nadê me pêş kevin bi ser kevin û em alîkar in ji aliyê manewî madî em gişa li alîkar in. Belê. Eger em behsa dewriyên yan jî lehengiyên bitolatên werzîşê yê goga Futbolê taybet bikin. Di dema dawî de bawerim çend dewrî hene li dar in. Jê jî bawerim dewriya Samîdûn ya bi navê Samîdûn. Ew dewrî kengî dest pê kiriye û bi serpereştiya we ye gelo çend tîm jî peşdar in? Destpêka dewriyê di heştê meha deha de 64 ferîqeyên tîmê me muşarek in. Qisimî qisimî ser 16 mecmua her mecmuak çar ferîq e. Taban ana dewra ewlî dewra ewliyî her ev mecmua ji ewel û tayîn de ehel in ji ji van 32 dibin 32 ferîq e. Yani ewel û tanî ewel û tanî ji hemû mecmua her mecmua ku me got çar tîm in ewel û tayîn de ehel in her mecmua. Ev dewriyek gelêrî yan şebî ye? Kî ne ew tîmên peşdar û ji Qamişlo bi giştî ji Qamişlo ne yan çawa ye? Ev giş giş ferîqê me ne giş ji ferîqê me tîmê me giş ji bajarê Qamişlo ne. Giş. Dewriyek şebî ye. Ev dewriyek şebî ye û ser mistewa Muqata'a Cezîrê her sal çêdibe dewrê dewrê Samûdûn. Ev çapa sêyemîn barim ya sêyemîn e ku li dar dikeve. Ev sê sêyemîn e her sal. Gihîştiye çi qonaxên çin merhelê? Merhala ewilî derbas kiriye ana merhala didwayî. Wek me got ji merhala didwa erê her mecmuak ewel û tanî ji mecmuayê dihelin 32 ferîqe dimînin me dibînin ji bo dewra didwa. Lîstikên wê heta kengî wê berdewam bikin? Diyar e yan? Heta teqrîben diyar heta mehek di inşallah. Belê. Mehek di. Baş e. Birêz Sofan bawerim dewriyek din jî niha hûn haziriya wê dikin gerek îro dest pê bibe û dewriya bi navê Tesnîf e. Ew jî ya futbolê ye ger tu ji me re behsa wê bikê ev ji hêla kê ve hatiye lidarxistin ya wê bê lidarxistin û li ser asta kantona Cizîrê yan çawa ye? Ev dewrî te dît piştî di Îtîhad Riyadî teşkîl bû ser mistewa Şemal Şerq Sûriya li hemû bajarê li hemû bajarê wek Muqataa Cezîrê Îtîhad Riyadî hebûn. Ew Îtîhad Riyadî bûn mecalis. Îro Îtîhad Riyadî ser mistewa Şemal Şerq Sûriya çêbû wê van tîmê han bisennifînin derecê ûla û derecê tanî. Li îro li sê muqataa, Muqataa Cezîrê û Muqataa Reqqa û Muqataa Minbic îro dest pê bike îro mubarê ewilî li wê giş belişin. Ev dewrî ya futbolê ye ji xwe. Ev dewrî ya futbolê tesnîf ser mistewa Şemal Şerq Sûriya wê her mecmuak çar ferîqe bihelin. Mecmua Cezîrê şeş in. Mecmua Minbic şeş in. Mecmua Reqqa heft in. Her mecmua wê çar bihelin dibin 12 tîmê me wê ser mistewa dercê ûla bilîzin û ê di gi neehilin evana dibînin dercê tanî ser mistewa Şemal Şerq Sûriya. Ev dewrêk nû ye, nû li dar dikeve, nû we dest pê kiriye. Ev dewrî nû nih e, ev ji bo tesnîfê te bihedînî kîjan tîmê te derecê ûlan û kîjan derecê tanî ye. Hûn ê hewl bidin salane vê dewriyê li dar bixin. Ev ca sala vê meselen wê derecê ûla bitolatê xwe bilîzin û derecê tanî bitolatê xwe bilîzin. Belê. Li ku derê wê li dar bikeve, li kîja bajarî? Îro melaba 12 Azarê û îro saet doyê wê serê kaniyê û serê kaniyê û berxwedan bilîzin îro. Navê tîmên beşdar li ba te hene eger dikaribe bi me re parve bike? Na tîm cem e ne cem e mecmua Cezîrê meselen serê kaniyê yê serdemê Senadî de berxwedanê esayîşê Gilgamiş xwe Gilgamiş Til Temir e û mecmua Reqqa Emal Furatê Cezîrê Ebû Herdûb El Hisan El Emn El Daxilî El Şemal El Erebî Dirnic Mecmua Minbic Nisrîn Terbiyê Siha Şebîbet Minbic Kobanî Ferîqa Kobanî ye. Baş e. Kobanî bi Ferîqa şerê. Her sê kantonê îro bi hev re dest pê bikin wek vekirina Îro dest pê bikin. Îro dest pê bikin her sê kantona. Çiqas wext we ji re terxan kiriye wê çiqasî bi dawî bibe gelo? Ev mecmua me weke mecmua Cezîrê 15 rojê re ne. 15 roj piştî 15 roja tê hedanên kî ehilî ser mistewa Şemal Şerq Sûriya derecê ûla de. 15 roj me re. Û dû piştî wê ca ferîqê şebaba bilîzin. Nefsa van ferîqa wê şebab bilîzin ew jî wek dibêjin ew jî ser mistewa Şemal Şerq Sûriya Ew jî yê behlin derecê wila çar ferîqe bi çar ferîqe ew jî mecmuat in. Belê. Maşa dewriyên ciwanan yên taybet bi gogê hene niha li dar? Xwedê dewrî gana dewrî ki ser lê li cem me yî dewrî ki serê ser mustewa muqataa Cezîrê şeş tîmê me ne şeş tîmê me ne merhela ewilî merhela ewilî ye naziz. Baş e. Barim karê ruxsetkirinê yan dana rêdanan jî hîn li rex we berdewam e ger em behs bikin niha gihîştiye çi gavê yan çi qonaxê dana ruxseta ji bo newadiya ji bo yanê werzîşê. Deriyê me vekirî yê wek deriyê meclisê vekirî ji hemû tîmê xwe birexisînin taban ji derecê teltê bi îtîbar îro tesnîfê wê derecê ûla û derecê taniyê bê hedidandin. Ê me ana weke meclisa riyada li bajar li hemû bajar hemû kantona derecê teltê û terxîs heyî du lebe ji wan tê xwestin meselen du lebê ferdî û du lebê cemaî. Du lebê ferdî meselen kar meselen wek kura diqedem wek taîra bin elab cemaî û elab ferdî yê wek çê meselen dikare bê meselen wek şetrencê wek tawlê wek keretê ev tiştê ferdî. Şirût û şertên we hene gelo ji bo dana ruxsetê? Bi rastî şertên hene lê wek me got me got divê me her tîmê xwe bê rixisandin di le'be ceman bin cemaî di le'bê ferdî û di le'bê cemaî. Belê. Wekî di umûrê terxîs yanî umûrên miseyyerin giş umûrên em Kaxezin wek meclisa wek meclisê em kaxezin maxezin umûrê wereqî ne em alîkar in war. Wek risûman heye gelo ji bo dana ruxsatê? Risûmên tiştên besît in, risûmên tiştên besît in, risûmatên besît in. Hejmara tîmên yên ku goga futbolê taybet ji ber ku hûn jî berpirsê vê ofîsê ne hejmar heye çiqas li ser asta kantona Cizîrê wek tîm hene? Hene wek tîmê me berê hebûn, tîmê me hebûn dikare bêjî 18 tîmê me hebûn ke di bajarê Muqata'a Cezîrê. Piştî wek me got nû Îtîhad Riyadî hat şekilandin ser Mistefa Şemal ser Mistefa Şemal Şerq Sûriya. Gelek tîmê me meselen îmkaniyatên wan î madî tune bûn. Ana meselen li Amûdê hebûn, Nadî Amûdê hebûn, sê çar nadî li Amûdê hebûn tîmê me û sê çarek meselen li Dêrikê hebûn, Rimêlan hebûn, li heta li bajarê Qamişlo hebûn. Ji ber umûrê madî nikarî xwe bire xisandana. Bi rastî ser mistewa Şimal Şerq Sûre îro îro îmkaniyatê madî jêr divê tê berî birokê, tê bisafirê, tê bi tê tê li wir razê, xwarin heye. Yanî gelek mesrûf jêr divê û ew jî wek dibêjin endiyê me ne û endiyê dibêjin meselen îmkaniyatê madî hene, bunya tehtiyê cem wan hebe, melaeb hene, istismaratê wan hebe, munşeatê wan hebin. Giş zatî bûn eşxas bûn, vî karî radibûn. Bi rastî yanî pişkî zehmetî heye. Belê. Niha haziriyên we ji bo lidarxistina tu dewreyê çalakiyên werzîşê li pêş we hene ku hûn ê pêk bînin? Ana wek me got dewrî tesnîf heye. Piştî dewrî tesnîfî em wek dibêjin çalakiyên me ji dewrî qewaid re yê, ji zaroka re vê biçûçik in wek dibêjin wê ew jî dest pê bikin inşallah piştî vê dewrî xelas bin. Belê. Gelekî spas ji bo te birêz Sifwan Mûsa berpirsê ofîsa Goga Futbolê ku ya girêdayî Meclisa Werzîşê ya Kantona Cizîrê li gel me bû. Dawiyê de dixwaze tiştekî diyar bike, tiştekî zêde bibêje kerem bike. Ez saeta we xweş em dixwazin yanî hemê xasen fealiyat iqtisadî alîkar bin meclisa riyada re yanî wek dibêjin meleebê me ji jêr divên bi rastî yanî ne û meleebê dibêjî wek îhtîrafî ne. Munşeatê me ji wan divên. Bi rastî em dixwazin giş alîkar bin me re û zor spas ji we re û saeta we xweş. Gelekî spas. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de guhdar û bînerên me piştî vê navberê li bendî me bin dûr neçin.